Li navbera hikûmetê Sûriye û Xweseriya Rojava da 4 roj agirbest îlan kirin. Lê hikûmetê Sûriye arteşa em bên HTŞ vê agirbestê pêk naniye. Niha zî ew 2 rojin hêriş berdewam dike, kêm bezî berdewam dike. Dorpêşkirina Kobaniyê berdewam dike. Kobanî xeta Sorê gelê Kurd e, ne gelê Kurd e, hemû gelan e. Ji bo wê eger dorpêşkirina Kobaniyê berdewam bike, komxujiyek çêbe, ev ê şikestineka mezin çêke li her çarparçeyê Kurdistanê zêde zî li Tirkiye. HTŞ çima wek bê sînor em bên hêrişa berdewam dikiye, li dijî em bên Xweseriya Rojava îtîfaqeka pîroz çêbû. Tirkiye, İsrail û wek em bên Amerîka ew di Parîsê de hat, di peymana Parîsê de hat. Tirkiye helbesta wê ew bû bira Kurd li Sûriyê de wenda bikin, kî ser dikeve bira serkeve. İsrail ser dikeve, Daeş ser dikeve, HTŞ yan Amerîka yan kî ser dikeve bira serkeve. Ev siyasetta îro em bên li dijî gelê Kurd wek divên çiya mil dide, hêz dide evê di HTŞ ki hêrişê xwe berdewam bike. Li İsraîlê çi got? Sêvar digotin Siyonîzma İsraîl Tirkiye. İsraîl got ki ez başûrê Sûriyê nabînim, berjandiyê te didim berçava, dijî berjandiyê min ê Bakurê Sûrî bide berçava. Peyman çêkir. Ji Amerîka re jî got ki ez ê plana te Gazê erêkirin bikim, dijî wek em bên li dijî Xweseriya Rojava piştgirî bide min û ew berdewam dikiye. Lê bira baş bizanin rojhilata navîn di kevirekî di cî de bilivînî çel kevir dilivin. Eger mesela Kurd be 8 kevir dilivin. Liviyan zî di niha de. Çi bû? Em bêjin Muqteda Es-Sadir wek serokekî Şîa li Iraqê got ki heger Xweseriya Rojava li olê rabe li dijî Daişê ji bo Daişê bendevek radibe, tehlûkeke mezin e, bana siyaseta Iraqê kir, gopçavê partiyê li siyasetê me nirin, got tehlûkeke mezin e, Sunnistan çêdiviye hat. O serokê evî zî serok wezîrê Iraqê hate sînorê wek em bên Sûriyê de peyam da. Ji bo wê zatê Daişê zî em bên li navçeyeka girêdayê Iraqê de duên El Kerem û hilafeta xwe îlan kir. Dudûyê di balkêşe Amerîka wekî girtiyê Daişê diviye Iraq. Ev jî balkêş e. Bira êkê digotin bira tenê Kurd benda bike çi dibe bira bûye li ser vê bira Kur û